xwepêşandanê encam bide. Xirvebûna xelkê Duhokê ye û îdanekirina ewan êrişên Komara Îslamiya Îranê kirîne ser bajarê Hewlêrê, bûye sedema kuştina çar hawlatiyan û birîndarkirina çendîn kesa. Dan kir dijî dewleta tîrorîst a Îranê. Nerazîbûna vî hawlatî diyar kir ku dewleta Îranê paytextê Herêma Kurdistanê dikete armanc. Bo çendê zevir çend saroxê şeş saroxê li Hewlêra paytext dan bo çar şehîdê hawlatî sivîl ê dikirîne şehîd. Bi rastî ne Îran û ne çi dewletê dî neşên îrada miletê Kurd binbir kin. Min ê Kurdê xwe re. Em Kurdê vê derê ne. Em tedaminê bi Kurdê xwe re ne û her bijî Kurdê me Kurd û Kurdistan. Daxwaziyên me dijmin bere bela xwe ji me veke. Bo dijmin bela xwe ji me veneke em sahê de Em amade ne. Serê sê çar roja ye agirekê kefte di nav dilê me de xelkê Kurdistanê bi hemû tex û çînê dixwe ve Êzidî, Krîstiyanî, Ereb, Bisurman, Tirkman her kesekî ku li bajarê Dihokê li Kurdistanê hazir îro em dilgiran în û ev karê dirrandana evê ku Îranê Pasdarên Îranê kirî karekî dirindane ye, em vî karî şermezar û reswa dikin. Aliyên fermî di vê xwepîşandanê de namekê digehîne Komara Îslamî ya Îranê ku hêceta wan ew bû hawlatiyên Îsraîlî di kombûnê de bûn li Hewlêrê, lê parêzgerê Duhokê vê çendê bi neweyî li qelem de. Xwedîstiyan nîsin. Kesekê bê arîşe, bê muşkîle hûn ew ê şehîd kin. Nûke hîn bêjine miletê xwe me nizan zabitê îsraîlî erê jîna zabita îsraîlî ye efsera îsraîlî ye hewe şehîd kirî. Hîn jînayekê bû hewe bes nebû hewe jînayek şehîd kir jîna duê hewe şehîd kir kurd bi hezaran jîna hezaran navê jîna dane ser. Xwepîşandana bajarê Duhokê. Zorbeyî texoçînên deverê beşdar bûbûn. Daxwaza serekî ew bû ku sinorek bo Komara Îslamî ya Îranê bihête danan û ji layê welatên zilhêz û neteweyên êkgirtî ve ku êdî Îran dubare evan êrişa bo ser Herêma Kurdistanê encam nedet. Kawa Umer Dengê Emrîka, Duhok.